Ez Faîq im, Sewadiyên Bîlmez e, ez Bekirî me, ez ji Kefîfê me, ez bi esil Çelikî me malbata min. Dengbêjî zû de ye û ez ji Hecî Mihemedê Xato, Holê, em kilamê wî em zanin, ê Mihemed Salihê Beynatî em ji wî elimîn. Zahir, werhasil Dengbêjê Çewrê ev nabûn ê ku di Teyîba di ewka de digotin. Welleh dengbêjî li goriya min kultureka baş e. Zengîniyek e. Yanî şayiyek e di nava dilê meriv de. Dengbêjî tişkî xweş e yanî. Meriv kultura xwe ji bîra nake. Ez ê çîroka şerê Xelîlê Misto ji we re bêjim. Divê Xelîlê Misto rûsipî û Mezinê eşîrê bû. Îca divê esker, Emînê Ehmed eskerkî giran hilanî ket vê deşta Rişkota û pê ket û gund dişewitan û ji berê ve dihat. Divê hat deng bi Bekira ve jî çû bi her kesî ve çû got wele esker û bi tevî Emîn ve ketine vê deşta Rişkota gunda dişewitîne û tê. Divê eşîra Bekira serokê Xelîl bû. Ewan jî tavî gazî hebû dinê kir, bi tevî Xeylê Misto ve, Ebdulê Temo hebû, Seynê Sê hebû, Rûspiyê Bekira gelek bûn. Xelîlê Elî hebû, Eyê Hecî Şero hebû, evna tev rûspiyê her kê rûspiyê qewmê xwe bûn, qebîla xwe bûn zanî. Divê gazî ev kirin ku heyra bi Xwedê eskeratiyê Ku eger divên wê were li quvêxe, li quva zîla, belkî hûn nas bikin. Divê ku li quvêxe em qebûl nakin. Teva hebû dinê dît, hatin ketin dorê zîla wan pêrtkê bacaxê, esker hat. Hat hat nêzê zîla pişta quvê û çiyolê got ev çi ye? Gotin wele quv e. Got quv a çi ye? Got quva şêxa ye. Divê berê topa da quvê û lê xist. Ku bi topa lê xist, eşîrê serî hilalî Eşîrê jî li wan axist. Divê ew alayî temam bi avê de çû. Esker perîşan kirin, çi ji sifîla jî hat kuştin, hat kuştin, esker zehf perîşan bû. Di dûr re ka salek çû, çiqa çû, divê dewletê rabû li dû van eşîra geriya, li dû van axalera got bira bên teslîm bibin. Hinek hatin teslîm bûn, wan birin yalnız hinek natin. Hinek natin îtbar nebûn. Evanê ku teslîm bûn, dewletê wan bir û çû Diyarbekir ka bir Silîvana kê derê, wê çaxê Batman tune wî. Divê hanî hediye da wan. Fes da wan, şewqe, fes. Hediye da wan, şîret mîret li wan kir, ji wan xapand ji bo ku evanê mayî jî werin. Deng tê te. Û wan berda hatin malê. Wextê ku hatin evanê dina jî hatin ba wan ku gelo hûn çûn çi ji we re gotin, çawa kirin? Got hera Xwedê ti ji me re negotin û got şîret li me kirine û û got her kê ji me hediyek jî dane me ev papaxe yê fes got dane me û û tişkî tune wî û em berdan û em hatine. Divê di wê arê de ka binê mehek çû çiqa çû car dinê esker hat. Car di şandûvan ê mayî jî. Hê wê ga Xelîlê Misto û ê dinayî ku natûn pê re, ew jî hatin. Bi xap ew jî hatin ketin destê wan, hatin kifîfê gundê me. Ez ciyê ku girtine jî vê ga pişta kaniyê. Got ew jî hatin teslîm bûn. Îca got Xelîl hat teslîm bû ê ku dî bûn. Got pişta Xelîl awa li dîwarekî bû, qulûskdayî bû. Got zabitakî eskeriyê wî çaxî jê digotin zabita ka bînbaşî bû, yuzbaşî bû çi bû. Got hema li dora wî diçû dihat û digot wa Xelîl Misto, way Xelîl Misto. Îca me ji wan mezinê xwe dipirsî va got ev ber diket ya gef lê dixwar. Got na welle bi Xwedê ber diket. Got digot tu çima hatî. Werhasil wana birin çûn, birin çûn Diyarbekir li wê derê ka di meh sê meha li wir man, ji wê derê hewaleyê Xarpêtê kirin Elezîz. Pîrekê wan digot bi piya diçûn li gor îşmê wana diçûn Xarpêtê, diçûn Diyarbekir. Di wê çaxê de Cemîlê Çeto jî di hefsê de bû. Inca got pîrekê wana ku çûn Diyarbekir, Cemîl hê di hefsê de bû, lê belê ê ê Çelika Bekira got birin Xarpêtê. Got Cemîlê Çeto derket ber derê ewkê ji wan pîreka pirsî got xwe ku hûn pîrekê kê ne, hûn ziyaretçiyê kê ne? Got wele em ê Xelîlê Misto û mala Seedo ne, Seynê Seedo ne. Got wele wan birin çûn ewkê. Wan birin çûn li Xarpêtê. Lê belê got Xwedê mala Xelîlê Misto xera ke. Got Keleşê Temo xwe li ser hespê nedigirt. Got ew çû binê xetê, xelas bû û got Xelîl hat xwe da dest. Got wele wê wan bixeniqînin. Ca got van pîreka got bravo tu kî yê tu tu çi kesî li vê derê? Got wela ez Cemîlê Çeto me lê belê got ji min re nebên Cemîlê Çeto bêjkerê keto çima ez ji xwe re nabêjim. He. Welo got heta çûn Diyarbekir çiyê Xarpêtê ku wayê xeniqandine. Îca got jina Atatirk got rismê wan a dî. Got rismê wan dî got ji Atatirk re got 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 yazix nîne tu van tu van hefa da dixeniqînî. Got vana nexeniqîne got her ber de got evna bi kêrî dewletê tên got mêr neheyf in got wan nexeniqîne ema cahiliyek kirine Yanişiye kirine jî got wan efû bike got ev na heyf in got ev kêrî dewletê wê zehf werin. Divê dostiya wê şand ket destê Îsmet, Îsmet bin doşek kir nehişt ku dostiya bê ba hakim. Heta hat got xaniqand. Inca diya wî diya Xelîl û diya Ahmed wê li ser wana kilama bêjin ez ê vêga kilama wî bêjim. Ez mirod go Xelîlo law min goş baxayê Wîlo law heta baxa Xwedê zane bejn û bala Xelîlê min ziravê Mînayî sêvekî ji sêvê li serê gulî û zendayê Wîlo lal serê şaxa Xwedê zane siva sewqa givî vêzê digeriyam li nava girgir û maqûlê bekira hemî bi şewqinê Ê min dî Xelîlê Mistobarê Nasir navdayê Wî bi papaxeyî Min ê berê xwe dabû bajara Xarpêtê li ber dara îdamê Ez ê li ber bejn û bala Xelîlê xwe fetilî Min got Xelîlo lal bextê te me tu bilindî Wî lola hevkî xwe daxe. Zeyno digo Ehmedo la bira li min da Ras ras vê mîna bayê Wî devne walayî Bira lê nexist da li bajara Diyarbekir Êral derê dikanê tirzî Wî van beqalayî Ez ê serê vê sê rabim xwe bavîn daw pêşê Elo Barûd Begê Zabitê li ber pira mala badê. Ez ê bi vê melbextê tew Xwedê ketime tu ji bavê Şikrîm û bavê Silêman û ji bavê Nasir yekî berdî. Herê ji bona xatirê Xwedê ji bo sermiyan diyayê. Wî lo law her çar mala bû.